Li Tirkiye rewşa awarteya ku piştî hewla darbeya leşkeriya 15 tîrmeha sala 2016 de hatibû ragihandin, heta 2018 karî germam. û di heyema rewşa awarte de 29 kes bi darê zorî hatin rawandin. Herî dawî di sebata 2019 de li Enqere, İstanbul û Edirneyê 6 kes hatin rawandin û piştî 6 mehan tenê derbarê 4 kesan de agahî hate wergirtin. Derbarê du wendehiyên diniyên bi navê Mustafa Yilmaz û Gökhan Türkmen hêj tu agahî nînim. Hevjîna Mustafa Yilmazê ku li Enqere paytexta Tirkiye hate rawandin û hêj jî kes nizane li ku derîye dibêje, van serî li hemû dam û dezgehên fermî û sivîl danim. Lê heta niha encamek erênî bi dest nexistinin û derûniya van têk çûye. Eşim Mustafa Yılmaz 19 Şubat 2019 tarihinde evimde Hefserê min Mustafa Yılmaz di 19 Sibata 2019 handel ber deriyê mala me ji aliyê çend kesên nenas ve hat revandin. Piştî hefteyekê min serî asayişê da ku hefserê min hatiye revandin. Lê belê qet nebûn alîkar. Ez çûm Wezareta Karên Navxweyî, Emniyeta Giştiya Enqere û Serdozgeriya Komarî. Lê belê ev ji 6 mehan zêdetir e ku tu xeberekê ji hefserê xwe nagirim. Derûniya min ya keça min û ya tevahiya malbata min têk çûye. Em nizanin ku çi hatiye serê Mustefa. Yek jî şûpînerê van rawandin û wendehiyan parlamenterê HDP'yê Kocaeli Ömer Faruk Gergerlioğlu jî dibêje, li Tirkiye di salên nûdî de bi torosên spî bi hezaran Kurd hatin vendakirin. û îro jî bi vesayetên reş welatî tên rawandin, lê rêbaz heman e tenê vesayet cuda ne. Bu haberleri duyunca biz de randevu talep ettik. Roja ku me nûçeya wan revandinan bihîst em ketin peyvê mijarê. Revandina 6 kesan li ber cavan, li kolan û berderiyê malan pêk hatiye. Ev 6 kes bi wesayetên reş yên transporter hatine revandin. Di salên 1990 de jî bi hezaran Kurd bi torosên spî hatin revandin û wendakirin. Ev 3 salin di ser de derbas bûn. Em dibînin ku tenê rengê wesayetan guheriye. Zihniyeta salên 1990 berdewam dike. Li gel vê yekê parêzer Hüsnü Öndül û di heman demê de mafnasa radigihînin, bi rawandina kesan hiqûqa navxwî û navdewletî tê ixlal kirin û mafên mirovî yên serekê hatine benpêkirin. Hiçbir hukuk devletinde hukukun Di dewleteke hukuk parêz da mirov bi zorî nayên revandin. Rastera siyasiya bingehîniya Tirkiye û dadgeha mafê mirovaniya Ewropayê hatiye binpêkirin. Ji ber ku ev 4 kesên bi zorî hatine revandin û niha hatine dîtin, hêj bi parêzeran re hevdîtina wan nayê kirin û bi îşkenceyan re rûbrûmane. Berî her tiştî mafê wan ê jiyanê, mafê ewlehî û azadiyê û jiyana malbatî hatiye binpêkirin. Rayedar û berpirs jî hemberî vê revandinê bêdengin. Li gorî daneyên nefermî li Tirkiye di navbera salên 1990 û 2000 de li seranserê bajarên Bakurê Kurdistanê 17,000 kes hatine rawandin û hêj jî aqubeta bi hezaran kesî nediyar e. Li gorî komeleya mafê mirovan jî ev hejmar nêzîkî 6,000 e û hêj jî 3400 gorên komî nehatine vekirin. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Enqere.